Eynî ewana ser xwe înay tu bînî sê aîle çar aîle ser xwe hevroya înay. Ev hevro heftemîn roj e ew afirete ketiye ew rûbarey îşela pişt bi Xwedê qemê Xwedê hevro bibînîn ew. Cemaetê mentîqa Barzan hemû rojê çar pênc neferek dên dêbên em dê xwarinê bo vana dirust keyn. Ew ê ji me ve kiriye bername bo. Dêbîne me gotiye rojê neferek bînin du nefer bînin. Bes weş xelkeke hetînî tin. Eynî ewana ser bi xwe înay tu bînî sê aîle çar aîle ser bi xwe hevroya înay. Xwarinê ji bi nisbet bo xelkê re teqrîben bo 400 nefera bo 500 nefera xwarinê dirust dikin. Ya dîkeş ev e ya me niye ya şêxê me ye. Şêxê me xelkê wê perwerde kirdi ku harûkariya lê qewma bikin. Wallahî cedwel belê tê te gorînê bes bi zorbeyî xwe tu xwe zanî xwarina serekî birinc e û merege ye bes xelkê dîke xelkê me me wed bihînê. Dêbînin roja hey kifta deynin, roja hey dolma deynin, roja hey biryanî deynin bes hey aîlek tiştekî tînin. Eger wek wê yek bin dê bihînê ka ke neynin, hewro neynin rojeka dîke bînin. Wallahî hevxwe miletê me îwe ye yanî mêwan dost in. Me her wek gadî got me te me weyt fêr kiray. Me weyt fêr kira li şêxê xwe me weyt fêr kiray.